Belê temaşevanên hêja diçin Stenbolê çalakvan Kanî Efrînî bi rêya telîfonê bi me re dem baş. Dem baş. Belê Kanî tu di wê mangirtinê de tu amade bûyî tu çi karê ji me re bêjê li ser wê mangirtinê û çawa asayîşên Tirkiyeyê ew belav kirin? Belê îro em saetê Taksîmê bûn saet di duyan. Şewabit Efrînê bûn, şewabit Kuna Kobanê bûn, hemû şewabit Rojava bûn. Qasim Eslamekê çêkirin ji bo Mahabatê û wê tetkê. Para ew bû rabûn artêşa Tirkiyê polîs dihat ew kir, xera kir, der kir, tê xurt girtin. Wê xurt, wê xurt na, wê xurt heya niha kes nizanî berdan bernedan çawa bû çawa nebû. Ala Kurdistanê erdê xistin dest bi xurta girtin. Nehiştin kom seref bibin. Ew wisa bû û ha niha jî saet çara, saet çara li Aqsaray hem li pîşê Konsuliyê Îranî xurt dîsa kom bûn û xwestin xwestin samaxa tamam bikin. Belê xurt hemû hebûn, rind bûn. Dîsa hatin xerakirin û bi çûwa û dera qemehkirin û dibêjin ma ka mabat, ma ka mabat û remzandî û bê şormûra dikirin. Ê wisa bû ferqandin bî. Belê kanî ew rêkxerên vê vê xwepêşandanê yan vê mangirtinê wa hewl nedabûn ruxsetê ji esayîşê werbigirin ji bo vê xwemangirtinê li dar bixin? Belê belê ruxseti girtibûn him li sahê Taksîmê jî ruxseti girtibûn him li pîşê qunsuliyê jî girtibûn. Ê belê wisa gotin nizam çima wa kirin ne tu zanî. Belê ew kesên rastî lêdanê hatîn ji aliyê asayîşê ve çawa rewşa wan çawa ye, girtî çend xort girtine li gor zanyariyên te? Tamam. Girtî heya niha ê em zanin sê ne. Bes berdan bernedin heya niha em nizanin. Êşkence hebûn li çûwa xwarin boks hebûn. Tişkê îşkence hebû bes hindik bû şewa bi rapiyan der bûn. Şewa bi pan kir derkirin yanî milet li Tirkiyê hat şewa bi dûrxistin derkirin belê polîs dest sergêndiya kir û yanî dûrxistin ji. Belê niha tu çalakî ji wî rengî li Tirkiyeyê wê werin lidarxistin yan jî nema tên lidarxistin li gor zanyariyên te? Çawa? Tu çalakiyê bi vî rengî yanî mangirtinên din wê werin lidarxistin û nê berdewam bikin di çalakiyên xwe de? Belê, piştî gereke heftin jî dîsa hebe dibe yanî gibar nedine, gibar nedine siba wê wê xortina xortina sê xortina ê em ê dîsa siba di siba çêkin, sê sibayê çêkin û em ê timî çêkine ji bo vê xortina me hatine girtin û ji bo mehabatê. Kanî Efrînî çalakvan ji Stenbolê tu bi me re bûyî gelek spas ji bo zanyariyên te.